Jar gelek in bêguman. Yasir El Ferhan şarezayê yasayê navdewletî ji Îstanbulê li gel min e. Birêz El Ferhan bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê vê pirsê ji te bikim. Îhtîmala wê yekê heye ku biryara vekirina derî were dirêjkirin yan na piştre em ê derbasî mijarên din yên siyasî bibin. Dengê min tê te? Êvara baş ji we û hemû temaşevanên Rûdawê re. Bi rastî berê ew biryara a Civata Ewlekariyê bo gihandina û derbaskirina alîkarî mirovî bo xelkên Sûriyê bi rastî niha li Civata Ewlekariyê ye. Rûsya dixwaze wê yekê keysbayz bike hemû aliyên navdewletî jî bixwaze berjewendiya xwe pêk bîne da ku bandoreke siyasî li ser wan bike da ku hemû bi rastî bes bo berjewendiya xwe da ku wan wan alîkariyan ji bo Sûriyê ji bo xelkê Sûriyê keysbaz bike hemû herdem Rûsya vê yeke hanê dixwaze wan alîkariyên mirovî pêwîstiyên xelkê Sûriyê keysbaz bike li wan kampan li wan xelkê ku li we derhanê derd û êşan dibînin bi rastî xelkê Sûriyê Bi rastî derd û êşan dibînin ji bo vê yekê dixwaze Rûsya vê yekê bi keysbaz bike, îstiglal bike da gov ev biryara hanê neyê nûkirin û dirêjkirin. Bi rastî li wê der dorpêçek heye, dorpêçek mezin ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê heye. Bi rastî gelek aliyên ê ku dostê xelkê Sûriyê dixwestin pêşniyareke din eno ev ev alîkarî derbasî Sûriyê bibin bi riya vê biryara navdewletî dijî hikûmeta Sûriyê a Esed. Li vê derahanê em dibînin ev hikûmeta Sûriyê ne hikûmeteke rewa ye ji ber li vê yekê Neteweyên Yekbûyî dixwaze kes destwerdanê neke di kar û barên dewletan de ji ber vê yekê ji vê ev prensîba a serweriyê Bi rastî dixwazin wê keys baz bikin da ku ev alîkarî derbas nebin jî û hikûmeta Sûriyê bi rastî rewayetiya xwe ji dest daye. Rûsya dixwaze vê yekê pek bixe, dixwaze vê yekê asteng bike, nexwaze ev alîkarî derbas bibin. Bi rastî ev biryara navdewletî em dixwazin dirêj bibe. Û nû bibe jî. Rûsya hertim şert û mercan datîne, dixwaze bandorê bike li ser wan aliyên siyasî. Bo ji 12 meha bû şeş meh. Niha jî dixwaze vê yekê vegerîne bo hikûmeta Sûriyê. Bi rastî dixwaze ew deriyan, ew deriyên hatine girtin hemû hatin tenê deriyê Babilhewa maye. Tenê Rûsya dixwaze bandorê bike li ser wê biryara navdewletî li gor berjewendiyên xwe. Bi rastî ew dijî wan projeyên ku xelkê Sûriyê sûdê jê dibin Rûsya naxwaze ew tişte Dixwaze em dixwazin ji nû avakirinek jî li Sûriyê çêbibe. Tenê ew dixwaze xizmeta hikûmeta Sûriyê bike. Bi rastî ew hikûmeta Sûriyê hemû wan alîkariyên mirovî jî ji xwe re bi kar tîne. Ji bo alîka ji bo karûbarên ê serbazî jî bi kar tîne. Em dibêjin li wê derhanê li rêbendên ê serbazî, li Der'ayê, li cihên din li dixwaze wan alîkariyan ji bo xwe bi kar bîne bi rastî. Hemû ew pereyên ku ji bo xelkê Sûriyê tên hikûmeta Sûriyê ji xwe re bi kar tîne ji bo berjewendiyên xwe. Bi rastî em dixwazin mîkanîzmayeke nû ya navdewletî bê bi kar anîn ji bo derbaskirina û gihandina alîkariyên mirovî yên Neteweyên Yekbûyî bo xelkê Sûriyê. Em dixwazin ew ew aliyên peywendîdar vê yekê nas bikin û bizanibin ku ev alîkarî bo xelkê Sûriyê diçin û ev bi rastî Ew deriyên sînorî divê bên bikaranîn ji bo xelkê Sûriyê bo derbaskirina Birêz El Ferhan mijareke din ya girîng ku di rojevê de bikim yanî pirsa wê bikim. Edî xuya ye di demeke gelekî nêzik de wê Serokê Tirkiyê Erdogan û Serokê Sûriyê Esed hev bibînin. Îro Erdogan îşareta wê yekê da. Hevdîtina wan dixwazim vê bizanibim wê çi li ser çareserkirina krîza Sûriyê zêde bike? Bi rastî pêşhatên herî dawî dema ku hemû îstixba ew serkirdeyên opozisyonê li gel Çavuşoglu civiya bûn bi rastî û Wezareta Derve ya Tirkiyê jî wê ew yek jî anî ziman. Ku ev ev nêzîkbûna navbera Tirkiye û Sûriyê de nabe li ser berjewendiya xelkê Sûriyê û opozisyonê. Ew tenê proseya a siyasî a ku Sûriye dixwaze pêş ve biçe. Hikûmeta Sûriyê dixwaze bi rastî ew dosyeya a koçberan ji xwe re bi kar bîne û bi rastî jî ew jî dixwaze dixwaze ew jî piştevaniya wan grûpên çek ên terorîst bike dijî hikûmeta Sûriyê dijî ewlehiya xelkê Sûriyê. Ez tekez dikim li vê yekê. Hikûmeta Sûriyê dixwaz naxwaze yek mercê jî ji wan mercan jî pêk bîne. Da ku ev proseya siyasî bigihê dawî û serî bigire. Proseya siyasî eger bi ser keve jî bi rastî li vê dera hanê ew ê desthilatê ji dest bide. Ew diktatoriyeta xwe bi kar tîne dijî xelkê Sûriyê, gelê Sûriyê. Li vê ji bo vê yekê jî her tim naxwaze proseya siyasî her serî û çareser bibe li Sûriyê. Ew ti stratîjiyetek li cem wî heye bo derkirin û derxistina xelkê Sûriyê ji hemû navçeyan. Da xwe ji gelê Sûriyê hemû der bike û derxîne derveyî welat. Naxwaze gelê Sûriyê bi rastî bibe civakeke hevgirtî. Ev hevdîtina wan her duyan birêz birêz Yasir El Ferhan. Baş e wê demê armanca Tirkiyê ji vê diyaloga bi Esed re çi ye? Dixwaze pêwendiyên xwe edî li gel hikûmeta Sûriyê asayî bike. Wek hatibe Tirkiye wek tu peşniyar dike dixwaze hewl dide Tirkiye bi rastî dixwaze li gel Rûsya jî proseyeke siyasî bo çareser bê çareserkirin ew tiştê ku Sûriyê hemû ew biryarên navdewletî ku hatine astengkirin û bi rastî çareser bibin dixwazin ew wan peywendiyên xwe li gel Tirkiyê ji bi rastî ji bona berjewendiyên gelê Sûriyê bi kar bîne lê hikûmeta Sûriyê û û Rûsya naxwazin ev proseya siyasî her serî Helwêstên Tirkiyeyê gelekî baş in ji bona proseya siyasî a Sûriyê. Rûsya jî peywendiyên wan baş hene li gel hikûmeta Tirkiyê. Lê li vê dera hanê em dibînin li wê dera hanê sistbûnek heye bona çareseriya siyasî bo proseya siyasî ku her biçe serî. Tirkiye dixwaze alternatîfa bixwaze bo çareserkirina krîza Sûriyê pêş bixîne û gelek cara jî Tirkiye gotiye û ser zimanê Wezîrê Derve yê Tirkiyê jî ew dixwazin di çarçoveya a navdewletî de ew biryara 254 krîza Sûriyê çareser bibe. Wê çarenivîsa opozisyonê çi be ku Tirkiye niha gelekî piştgiriya wan dike? Bi rastî weko weko Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê gotî, li wê derhenê tu asayîkirina peywendiyan di navbera hikûmeta Sûriyê û Tirkiyeyê de tu bandorê li ser opozisyona Sûriyê nake. Bi rastî weko Wezareta Derve a Tirkiyeyê dibêje û tu bandorê jî li wê yekê nake ku 4 milyon Koçber jî li cem Tirkiyê hene û bi rast 4 milyon jî li bakurê Rojavayê Sûriyê hene. Tirkiye piştevaniya wan dike. Bi rastî Tirkiye piştevaniya vê yekê û bi rastî jî ew xelkê ku li bakurê Sûriyê bûn jî bi xwepêşandanên aştiyane jî rabûn dijî asayekirina peywendiyan di navbera Tirkiye û Sûriyê de û bi rastî bi milyonan xelkê Sûriyê bi rastî ditirsin ji bo asayekirina van peywendiyan. Lê Tirkiye bi rastî jî piştevaniya vê xelkê dike û opozisyonê dike. Bi rastî ew ti carî nabînin ku Esed dikare vê yekê pêk bîne û wê proseya siyasî pêk bîne. Tenê ew dikare ew xelkê ku vegeriyan û ji Libnanê jî gelek derd û êş dîtin û azar dîtin û ketin zindanan û hatin kuştin jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê. Divê hikûmeta Sûriyê piştevaniya mîlîşeyên Îranî neke ku ew ên ku dijî xelkê Sûriyê operasyonan tînin û û divê ders ji wê yekê berd ku dijî xelkê Sûriyê derd û êşan pêk neyne. Bi rastî ew milîşayên Îranî jî gelekî bandora wan heye li ser meydana Sûriyê. Belê. Û bi û dijî wê girtina a siyasî jî divê ew operasyon bisekinin. Birêz Yasir El Ferhan berê weke serkirdeyekî opozisyonê bûyî. Dixwazim vê bizanibim bi kurtî zehmet nebe. Niha dengê we li hemberî Esed gelekî xurt e. Hûn gelekî tund li hemberî hikûmeta Sûriyê diaxifin. Eger tetbîa yanî eger pêwendiyên Sûriyê û Tirkiyê êdî normal bûn. Wê dengê we weke niha ewqas tund be li hemberî Esed? Yan jî wê helwesta we were guhertin? Bi kurtî. Na, na. Em naxwazin di pêşwextê de em tiştekî bi helwêstekê werbigirin bi rastî di vê derbarê de wek opozisyona Sûriyê. Em re şêwermendê dikin li gel hevalên xwe yê peywendîdar jî û aliyên peywendîdar û em şêwermendê yê li gel Tirkiyê dikin jî bo vê yekê. Bi rastî em li gor li waqia em siyaseta xwe birêve dibin û Tirkiye hemîşe piştevaniya opozisyona Sûriyê dike û dixwaze ev rejîma Sûriyê bixwaze bê guhertin. Bi rastî ew ew dijî Tirkiyê gelek kiryarên ê terorîstî jî li nav Tirkiyê kirine vî rejîma Sûriyê weko Rîhaniyê li Ahatayê guhatî kirine û li gelek cihên din jî li Tirkiyê. Ku gelek kiryarên e terorîstî li nav Tirkiyê kirine, rejîma Esed li gel pkk jî wê karî dike. Em di wê baweriyê de ne. Di encamê de rejîma Sûriyê tiştek li cem wî nîne ku pêşkêş bike bo çareseriya siyasî. Ne ew bi rastî ew jîngeha ku a ku dixwaze ku ev proseya siyasî bi rê ve biçe bi xwe re li cem hikûmeta Sûriyê nîne û li cem rejîma Sûriyê tune. Bi rastî ev e tiştekî ku tevliheviyê çêdike. Em bi çavê xwe vê yekê dibînin. Yasir El Ferhan, şarezayê yasayên navdewletî ji Îstanbulê mêvanê me bûyî. Şukran lekum.